Jêderên ragihandinê navên endamên Komîta Piçûk ya Komîta Destûrî ku jimareya wan 45 endam eşkere kir. Navên nûnerên rejîma Sûrî di Komîta Piçûk de ev in: Ehmed Farûq Ernûs, Ehmed Kizberî, Eşwaq Ebbas, Emced Îsa, Emel Yazicî, Cemal Qadirî, Cemîla Şerbecî, Darîn Silêman, Riya Tawûz, Abdullah Seyid, Mihemed Ekrem El Eclanî, Mihemed Xêr El Ekkam, Mihemed Îsam Hezîmê, Nîzar Skêf, Heysem Tas. Li gorî ku hatiye ragihandin navên opozisyona Sûrî di Komîta Piçûk de ev in: Ehmed El Esrawî, Besma Qidmanî, Hesen El Herîrî, Hesen Ibêd, Dîma Mûsa, Sefwan Ekkaş, Tariq El Kirdî, Ewad El Elî, Qasim El Derwîş, Kamîran Haco, Mihemed Ehmed, Mihemed Cemal Silêman, Muhenned Dilêqan, Hadî El Behra, Heysem bin Mehmûd Rehmê. Navê nûnerên civaka sivîl di Komîta Piçûk de ev in: Enes Zrî, Îlav El Mihemed, Îman Şehûd, Xalid Edwan El Hilû, Rexda Zêdan, Semir El Deyûb, Sebah El Hellaq, Sonya Helebî, Îsam El Zeybeq, Elî Ebbas, Omer Ebdilezîz, Mazin Xerîbê, Mahir Milindî, Mûsa Mitrî, Meysil Kirêdî. Roja çarşema borî rêkefta 3/10/2019 Komîteya Destûrî dest bi civîna kir û civînên Komîteya Destûrî bêhtira wan civînan vekirî bûn û tevahiya aliyan nerînên xwe dane xuyakirin û Diktor Ebdilhekîm Beşar gotara Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê di duwem roja civînê de pêşkêş kir û tê de mafên Kurdan bi çend xalekî dane xuyakirin.